Bêner û temaşevanên bername civat li her cihekî bin ev dem û hemû demê we baş bin. Mijara me vê hefteyê bername civat taybet e bo wê çendê. Rûyê veşartî jê daxistine deriyê Pêşabûr Sêmalka. Mijara min wê li gel her yek ji Birêz Fuad Elîko, endamê Komîta Siyasî ya Partiya Yekîtiya Kurdistan, Sûriya û li gel şirovekarê siyasî Menal Hisko û li gel mamoste Bedir Mela Reşîd lêkolîner di karûbarê kurdî de. Temaşevanê hêja hûn jî karin pirsê xwe arasteyî mêvanê bername civat bikin di rêya hiştina komêntan ve bi awayekî rasterast ku niha bername li ser ekranê arkê bi awayekî rasterast tê pexş kirin. Mamoste Fuad zê mijarê cem te dest pê bikim. Sedem û armanc çi ne heta ku ev êrîşa ha li ser dergehê sinûrî yê Pêşabûrê were kirin ku take deriya Teve kelûpelên xwarinê, corê alîkariyê di rêya wî derî ve diçe bo Rojavayê Kurdistanê ku bi xwe dorpêç kiriye. Ew armanc û sedemên veşartî çi bûn heta ku pkk fermanê bide ciwanên şoreşger wan çetan ku êrîşeke bi vî rengî bikin û Herêma Kurdistanê neçar bikin ku biryar biryara daxistinê were standin. Silav û rêz ji te re û ji mêvanê te û Bedir. Temaşevanê hêja be. Bi rastî wek te got yanî pirseke mere li ber disekine. Gelo ji bo çi ev kar kirin yanî? Yanî ji hêlekê de dibê tu têkeliya me PKK tune ye. Wilham Ehmed bi şev û ro digere û li dewleta û kongira çê dike dibê em hêzek Sûrî ne û tu têkiliya me û PKK bi hev dûr tune. Ji hêla di de van karana dikin gi û zargê me hatine kuştin û em PKK ne û Saroxan dibêje sînor tune ne û ji heqê me ye em herin kî de û ku ev sînorana xelkê çêkirine yanî ev tenaquda ku xwe xistinê yê bê ser û ber. Bi zelalî bêjin em beşek in ji PKK li vê herêmê ne. Hûn li wê de tadeyê li PKK'ê dikin, em li vê de em ê jî tadeyê li we bikin. Ev yek. Ya du da hemî tekîdat hene Tirka îtîraf kir gi wan ev kuştin kiriye, gi tiştekî demokratî di meseleyê de tune ye û ne ji îro de ye ev çîrok, ev sê meh bûye yanî ji meha Eylûlê de heta îro yanî bi vî rengî mere tê li ser disekine. Wek meselek kurdî heye dibe ev girî ne ê vî mirî ye. Yanî heqîqeten ev giriyê givana îro li ser digirîn û kon û dibe miriyê me û hatine kuştin ne ê van miriya ye. Armacek din heye li cem wan. Ew armac dixwazin bêtir tehdê bigihînin milet yanî. Wek ji milet re bêjin Dîmoqratî derî digire û ew sedem e û ji xelkê herêmê û bi taybetî Partiya Dîmoqratî li Dîmoqratî Kurdistan li Iraq li ber çavê xelkê reş bike û barê wê giran bike. Ji xeyrî ev karê gidibe. Ji ber vê yekê jî ê me ez ne bi girtinê re me. Belê. Divê divê aliyat din bên danîn, tişkî din bên danîn yanî divê Peymanek din bê danîn bê kirin ge ev karê kirêt nema çê bibit. Yanî eleqel di di dema anha de karin bêjin no ew partiyê bi wan re mane dibê 20 partî bi me re ne. Bera ew dev ji derî berdin, PYD bera dev ji derî berdin teslîmî wan partiya bike ew partiyana wê karibin bêtir tefahumê bikin. Ev yek yanî jê ya jî divêjin hêzek dewlî wek Amerîka têkeve meselê û divê çareseriyek berdewam kirî bê dîtin. Ne wek divê caro wek hero dîsa sê çar rûyê diwilo bikin. Ev girtina vî derî tedeyak li miletê çîk dibe. Ne tedeye li PYD nayê. PYD ji xwe re îstiqlal dike û berê çê dike lê tede li miletê. Di baweriya min de divê Demokratî Kurdistan Iraq li ser vê nuqtê gelekî bisekine. Em miletê me bi hacetê vî deriyê, ev derî bê girtin ew û dinyê gişî ji hevdû qut dibin. Ne nikarin di riya rejîmê re herin û nikarin ne di riya Tirkiyê re herin û bi talî nefesa miletê Kurdistana Sûrî ev derî ye. Em hêvî dikin dîmoqratê xweşik li ser vêya bisekine û em zanin xereda pkk ji ve lîstikana çî heye. Baş e mamoste Fuad, ez ê vegerime cem te, bêguman min re bimêne. Mamoste Menal ez ê bême cem te. Tiştek di vir de heye li gorî ku siyasetmedarekî Kurd ji ARKê re di dema ku beşdarî di bultena ARKê de kir ev zanyarî da xuyakirin got, Dema çeteyên ciwanên şoreşger êrîşî xala Pêşabûrê kirin roja pazdehê vê mehê roja çarşemê bû bi taybetî nîşanvan qenasên PYD pkk li pişt we xwe veşart win da ku Pasewanên sinûrî yên xala Pêşabûrê armanc bikin. Yanî êrîş kirine daxwaza termê şehîdê xwe dikin weke ku ew îdîa dikin mênha bêne ser çîroka şehîdê wa jî û rastiya wê bi çi rengî ye. Lê ji ber çê nîşanvan xwe di pişt de diveşêrine heta dixwestin di vir de çi durist bikin li wê derê. Rêz û silav ji bo temaşevana, ji bo her du mêvanê te yê ezîz. Gelek spas. Bi rastî di vê demê de pirs wextê ku ez vê bersivê bidim ez mecbûr im bên me bîra xwe dema ku di şerê wa û Cebhet Nasra de kuştiyekî wa hebû û hatin di Amûdê re derbas kirin û ew hincet li serê xelkê Amûdê kirin ku di wê rojê de heft îsan di wê derê zarok û xityar û kesê dîtirkê teror kirin û şehîd kirin Tê eynî tête meselê ji ber ku pkk niha Mamoste Fuad dibêjê Îlham Ehmed û kesê dî dixwazin xwe ji mesela pkk na qet ewana ne pêwîstî bi vê na nakê. Kesê ku îro beşê me birêve dibe û dimeşênê saladariya Qendîl û pkk ye wekî dîtirkê Îlham dibê Mezlûm dibê ev kesê dîtirkê li cem wa karker in û karker ne ji dereca çara û pênca û şeşan e ne zêdetir. Di vê derê de wextê ku hicûmê dibine ser Başûr di bîr û paweriyê min de hicûm Hicûma dagirker e ne hicûra pkk ji ber pkk xulamê dagirker e yanî weke tu bêjê Ra's el Herba ji dagirker e ye. Îro Kurdistan bi pêş ve diçe, Kurdistan piştî hilbijartinê û serkeftinê mezin, piştî xiyaneta Kerkûkê û gobala Kurd careke dî ava dibe, piştî ku niha dixwazin li Bexdayê levhatinek çêbibe û cenabê Serok îro dibînê bê çawa wefdê Şîa û Suna hemî dilê xwe dine Kurdistanê, ev ê ne bi dilê ji min bê, ê ne bi dilê dewletê dagirker bê, Ê çi bikin? Ê vê çaxê va kesa bila bixênin. Ev kes dema ku hicûmê sînor kirin bi dara û bi molotova û bi wî rengî sînorek derbas kirin. Dema ku pkk di nav xwe de di roja ala kurdî de me dît çi serê milet kir û alê biqetêne ew ala ku gereke îsan di bin de xwîna xwe û canê xwe bidê û hatiye îro sînorê Em bixwazin nexwazin îro sînorek heye, dewleteke dî navê Iraq heye, navê Sûrî heye, çi xwe dagirker bin Kurdistan çi xwe yek jî bê sînor heye. Dema ku tê derbas dike armanc ew ku tevgereke çê şerek derbas bike. Lê Başûr ji vî tiştî meztir e û Başûr vê rastiyê dizanê û ez bi xwe wekî şexs girtina sînor çi xasî ne baş bê lê divê em berpirsyariyê li ber çavê xwe dênin. Başûr bi tenê nikarê xwe ji hemû aliyan ve biparêzê, divê em jî berpirsyariya xwe weke Kurdê di Kurdistana Sûriyeyê li dijî kiryarê bi qirêjî pkk zelal û hişkere bikin. Mamoste Menel, Mamoste Bedermê bên. Armanca pkk ku dixwest daxistina derî bû. Ji ber çi yanî bi eşkere li pêşiyaraya giştî negot ku ez zê deriyê Sêmalka daxim bi Herêma Kurdistanê re Ev şanoya ha durust kir êrîş kirin û heta bi sivîl yanî birîndar bûn û ziyan madî jî durust bûn. Ji ber çi ev sînaryoya ha durust kir? Ji ber çi ew curet cinem bû bi zelalî dibêje tu weke lêkolîner dê karûbarê kurdî de sedemên va tişta çi ne? Bi rastî destpêkê spas ji we re û spas ji hemû her du mêvanên hêjanê hazir. Bi rastî tiştê ana têr kirin li Rojava yanî mero ne bi mentiq karibe şîrove bike ne bi ne bi tiştê siyaseta a dinyayê dibe. Yanî li dinyayê di heya ana çend nazariyê siyasetê hatine danîn ê li gor wêna dewletê dinyayê piranî tev dimeşin. Yek ji wêna a herî xurt a nazariya gi dibêjin a elwaqeiyê yanî a hebûniya tişta li ser erdê. Ev eva han pişta xwe didi ser di tişta hêz û mesalih, menfeeta her du terefê gi bi hev re. Gi ana mero bêva her du tişta bi aliyê PYD'ê ve tiştê gi doh li ew berî çend rojekî ev tiştê li ser sînor çêbûn û hatin aliyê dan girtina sînor ve yan bi aliyê alîgerê pkk nî wisa kirin. Bi her du aliya ev nayê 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 wezinkirin yanî ne mesleha miletê wir tê diheyî ne ne hêza miletê wir tê diheyî yanî ev tiştê han hatî kirin. Îca li vir ve vê bi rastî me lo li tiştên di bigere çima yanî pirsa a pirsa a rast vê wisa be. Çima ciwanên şoreşger û pkk xwestin. Sînor bê girtin. Yanî ez ez nabînim gi herêma Kurdistanê sînorê xwe bi Rojava re girtî. Ji ber sînorê navdewletî sînorekî tê vê bê rêz jêr bê kişandin. Heya ana wisa yî. Yanî dinyayê tevî di wisa yî li gor li gor tiştê gi Umem Mutehîdê kirin. Û li gor gi ew jî gi dibêjin divê em jî perçekî ji vê perçekî ji Sûrî ne, em perçek ji Iraqê ne yan perçek ji Tirkî ne. Fe wextê gi divana teva deyne ber çav çima yê ev êrîşa han bi ser sînorekî navdewletî navdewletî bibe gi ew sînorê han berê bi hêz yanî bi zeîfiya kurdanî gi heyî bi zor hatî vekirin ew sînorê han. Mero li vir vê tiştin dil paş vê binere gi berî ev bû du meh sê meh bêhtir gi gelek deng bilind dibin bi ser aliyê gi PYD berê xwe bide Şamê û alîka û têkeve guftûgoya di bi Şamê re. Doh me dît dîsa Wezîrê Karê Derve ê Rûsyayê bi yanî bi axaftinekî derket li ser vê mesela Kurdê Sûrî ew ji xwe Kurda teva dixin selika PYD'ê de yanî ev jî zehmetiyek mezin ji me. Dîsa derket ji bo xatirê berê xwe bidin Şamê. Ana wextêkî cak merov vegere li ser meselak çawa waqiîyet çi dibêje û ne ji meslehayekî re yî û merov li sînora binere. Sînor çi ne? Di nav dewleta de ciyê gi di tiştê de dibin menfeeta wa dewleta dibi tê de û hinek jî di karê însanî ana li wextê li gor rewşa Sûrî karê însana tê dibi, însanî mirovahî tê dibi. Wextê gi tu vî çemê han bigire karê menfeetê yanî perê gi tên ji vir ew perê gi bi dest dibin tu wextê gi tu tu vê tiştê ê însanî ê mirovahî jî tu bigire li ser vir vê ev çemê han berê xwe bide cîkî di vê ev ava han berê xwe bide cîkî di. Li pêşiya wa xelkê Rojava avek jî ji pêvî ava Şamê namîn yanî ji pêvî Beşar namîn. Ev gava han bêhtirê xelkê Rojava bihê li mihtacî Şamê bibin, bêhtirê mihtir têkevin himbêza Şamê de ji ber êbdû gepa yanî nanê saxîtiyê bimînin. An em dibihîzin Rojava zehmetiya a gid şekir diçêbûyî, a gid nan diçêbûyî, a gid çimento diçêbûyî û ev hîna çar pênc rojê vî tiştî dest pê nekirin. Ticar, bazirgan dest pê kirin stoka çê dikin û nema difiroşin bazarê. Fe wextêk merovê na tevî têxi destê na ber çavê xwe de, mesela elaqa duweliyê, mesela hêz û qewetê, mesela çi menfeeta wa heyî vî derî bigirin, ê merov bigihê rastiyekî gi ev xuyayî xwestekek heyî li wê dêkê gi kurdê Sûrî bi rastî berê xwe bidin Şamê yanî. Bes çi qeysî Wextê gi dixwazin Kurd berê xwe bidin Şamê, li wir hêzek heye gi Emrîka heya ana nerazîbûniya xwe jê zelal dike. Divê ez qebûl nakim herim Şamê re biaxivin. Di vir de em bêjin pkk dixwaze berê Kurdên Rojavayê Kurdistanê wan neçar bike tirê li pêşiya nehêle ji xerî hembêza rejîma Esed. Yek ji armancên daxistina sînor ev e. Ev yek ji gotinê wan ên zelal hebûn yanî belkî Bayîq bû berî ew jî berî di mehekî bû sa. Yanî aşikar kir ku dostaniya me û malbata Esed yek ya kevn e yanî em ne dijminê hev in. Yani ev ev tiştekî ew bi zimanê xwe dibêjin yanî. Fe wextêk merov veger ser vê navê xwe yanî ji ber tiştê waqiîyet û mentiq vî evê bûyî li ser sînor qebûl nake yanî. Hêza pê hêzê girêdayî pkk li Şingalê hene, hêzê girêdayî bi wana ve li Kerkûkê hene, xelkê belkî alîgerê wana hinek di aliyê belkî di Hewlêrê di Silêmaniyê de hebin. Çima ev însan xwepêşandana nakin? Çima ev der navin der dawa laşa nakin? Gi hebin ew laşê han û gi di histê herêmê de bin. Çima yê herin ser sînorê Rojava gi bihêlin bê girtin? Baş e, li gorî wan nazariyê ku tu behs kir mamoste Bedir, yanî dema ku nîşanvan xwe li piştî êrîş kirin, êrîş kirin, êrîşî sinûr kirin. Lê ji ber çi çekdarên wan, qennasên wan yanî di vir de armancên veşartî di vir de çi bûn dema ku dixwestin we armanc bikin? Bi rastî gilwir fîşekek ji aliyê pêşmerge ve hatiba teqandin fîşekê ê fîşekekî ji bo xatirê xelkê bendewarî bike yanî wana dûrî sînor xe belkî yanî tiştin nebaştir çêbibana ser sînor yanî evaya dixuyanî hazirîtiyek hebû ji tiştekî xwîn li ser sînor bê rijandin belkî û evaya yanî evaya gava xetera metirsiya giheyî sê çar gava jî li pêş dixe. Yanî nîşan nîşanekî vê nayê wextê mero bê na vê lê binare. Baş e mamoste Bedir. Mamoste Fuad zê bême ser ew behaneya ku ciwanên şoreşger pê êrîşî xala sinûrî kirin ku ew jî daxwaza termê heft çekdarên wan e ku weke ew îdia dikin li Xelîfan çekdarê wan hatine kuştin. Lê hevkarê min raport amade ye. Dixwazim hûn her sê mêvanên jî û temaşevan jî li rastiya çîroka Xelîfan bihsênin û komenta xwe li ser bidin mamosta Fuad. Eger raport hazir bê kerem bikin guhdar bikin. Bi can, bi xwîn, em. PKK di propaganda û belavkirina derewan de derbarê pêşveçûnên xelîfan berdewam e û bi behaneya daxwazkirina termê çekdarên PKK yên ku PKK îdia dike li xelîfan hatine kuştin, çeteyên ciwanên şoreşger êrîşî xala sînorî ya Pêşabûrê kirin û bûne sedema daxistina take deriyê ku jiyana xelkê Rojavayê Kurdistanê li ser bû ku deriyê Pêşabûrê bû. Ji sê mehan ve û pkk li xala sînorî ya Sêmalka kon vedane û rojane xelkê bi neçarî tênê wan konan. Ta ku li dijî Herêma Kurdistanê gotinên dûr ji rastî û rewişta kurdî bikin û daxwaza termên çekdarên pkk bikin. Pkk ji çarê meha Êlûnê ve çendîn corên propagandeyên dûr ji rastiyê belav kirine û armanc jê şêwandina rastiyan e li pêşiya raya giştî ya kurdî. Pkk dibêje heft çekdarên pkk li devera Xelîfan dema hewl didan ji çemê Zap derbas bibin, rastî kemîneke pêşmergeyên Kurdistanê hatine û li ser destê pêşmergeyên Kurdistanê hemû jê hatine îdamkirin. Pkk di çarçoveya propagandeyê de çendîn corên çîrokan belav kirine û di hemû çîrokan de jî daxwaza termê wan çekdaran dike. Çîroka Xelîfan ya ku pkk belav kiriye yek ji xelekên zincîra derewên pkk ye û rastiya wê ew e ku tu bûyerek û yan jî rûdanek bi navê Xelîfan ku tê de pêşmergeyên Kurdistanê beşdarî kirine nîne belku rastiya wê ew e ku her heft çekdarên pkk di encama êrîşa balafirên şer yên Tirkiye de hatine kuştin û Tirkiye li çarê meha Êlûnê ev nûçe ragihand. Wezareta Berevaniya Tirkiye got ku heft çekdarên pkk di êrîşeke asmanî de ku di nav wan de serkirdeyên jin jî hebûn hatine kuştin. Pkk daxwaza termê çekdarên xwe ji Herêma Kurdistanê dike. Pirsiyar di vir de ew e ku çawa termê heft çekdarên di encamê êrîşeke balefiran de hatine kuştin wê were komkirin ji ber ji her kesekî ve naskirî ye. Her kesek di encama bombên balefiran de tê kuştin parçe parçe dibe. Her wiha çiyayê Gereyê ku çekdarên pkk lê hatine kuştin bêhtira wî di bin kontrola pkk de ye. Dezgeha Arkê ev mijar şopand û ev rastî bo raya giştî ya Kurdî zelal kir û pêleya çar serkirdeyên çekdarên pkk ku di encama êrîşa balafirên Tirkiye de hatine kuştin eşkere dike. Yek ji wan kesên hatine kuştin berpirsiyara rêxistina jinê ya KCK bû û yê duê berpirsiyarê navendên PKK'ên rahênana çekdarî bû û yê sêyê berpirsiyarê peywendiyên derveyên KCK bû û yê çarê berpirsiyarê xwekuj ango întîhariyên PKK bû. Û dê vê derbarê de Wezareta Pêşmergeyên Kurdistanê li rêkefta heftê meha Êlûnê daxuyaniyek ragihand û tê de got ku tu peywendiya Pêşmergeyên Kurdistanê bi tu bûyerekê bi navê Xelîfan ve nîne. PKK û ji bo veşartina rastiyan li pêşiya raya giştî ya Kurdî dev ji derew û îdiayên xwe bernede. Berdewam xelk li dijî Herêma Kurdistanê ji bajarê Kobanê, Rojavayê Kurdistanê heta bajarê Dêrkê han dide. Dixwaze heman sînaryoyê komkujiya Amûdê dubare bike ku çekdarekî YPK bi navê Îsa Gulo li başûrê Heseke li ser destê Cebhetunnasra hate kuştin, kirine behane da ku komkujiyekê li Amûdê encam bidin. Bi van îdiatan pkk dixwaze kuştiyên PKK'ê ku li ser destê Tirkiye hatine kuştin, Tirkiye bi xwe îtîraf bê çendê kiriye û daxuyanî pê derxistiye bi qiyastûyê Herêma Kurdistanê de. Û ji ber ku nûçeyên ragihandina pkk ser û bin derewin heta weke niha navê yek jê derî di nûçeyên xwe de derbarê vê çîroka derew nehatiye gotin. Lê û ji ber îdî ev rastî li pêşiya çavê raya giştî ya kurdî zelal bûye û derewên pkk cih negirtin. Pkk niha dereweke din derxistiye û dibêje, Yek ji wan heft kesan bi navê Xeyrî di jiyanê de maye. Ew ji piştî ku ragihandibû her heft çekdarên pkk li ser destê pêşmerge hatine îdamkirin. Pkk ev hemû propagande derbarê çîroka Xelîfan ya dûr ji rastiyê belav kir ew jî ta ku Berê raya giştî ya kurdî ji van rastiyan dûr bike ku ew jî ev in. Asayîşa Herêma Kurdistanê toreke teroristî ye ser bi pkk ve ku dixwest kiryarên teroristî li Herêma Kurdistanê encam bide desteser kir. Pkk li Bakurê Kurdistanê feşel aniye û dixwaze feşela xwe bixe stûyê Partî Demokratî Kurdistan de. Pkk rêgira ji dubare destpêkirina danûstandinên kurdî kurdî re. Pkk dixwaze navçeyên Kurdî yên Rojavayê Kurdistanê ku ji rejêma Esed wergirtibûn careke din radestî rejêma Esed bike û her wiha dixwaze wê rastiyê jî veşêrê ku pkk behaneyan bo Tirkiye durust dike ta ku derbasî nava xaka Herêma Kurdistanê û Rojavayê Kurdistanê bibe. Belê, temaşevanê hêja, ev raport hatibû amadekirin ser rastiya çîroka Xelîfan ya ku pkk îdia dike. Temaşevanê hêja pirsek jî arasteyê we tê kirin ku tê de pkk bi daxistina dergehê Pêşabûrê xizmeta Kurdan dike yan dijminê Kurdan. Mamoste Fuad te raport bihîst. Pkk di vir de rij de li ser Îttîhamkirina Herêma Kurdistanê bi kuştina wan herheft çekdarên wan ku Tirkiye bi xwe bi awayekî fermî ragihandiye wan çekdarên pkk heft yanî rojek neqeba dê roja ku pkk ragihand roja dî Tirkiye bi eşkere dijê me ew heft çekdar kuştine di rêya balafirên cengî ve yanî pkk di vir de ji ber çi Tirkiye bêguneh dike berevaniyê di ber dike û roj de li ser tometbarkirina Herêma Kurdistanê. Belê, ez dixwazim yanî raporta we bi rastî me re xweşik we amade kiriye û hûrgiliyê wê jî baş zelal in û milet ê lê gudarî bike wê nas bike çîrok çi ye. Ez dixwazim di vî warî de bêjim ku pkk dibê êsîrê xwe kuştiye. Di dîroka pêşmerge de ji 61ê şoreşa Îlûlê 61ê heta îro gelek şer bi ser wê dihat û gelek tadeyî bi ser wê dihat û gelek zulm bi ser wê dihat. Be'siya kir û berî be'siya jî kir û xelk jî hêsîr kirin. Di dîrokê de nehatî nivîsandin ew be'siyê qirêj tu carî negotine ge pêşmerge hêsîr kuştine. Ev dîrokek emrê 60 salê pela pêşmerge Spiyê di vî warî de yek hêsîr nehatî kuştin, ev tenê kafî yek mere bêje pkk derewa dike, pêşmerge hêsîra nakuje, ê dijminê wê hêsîra nakuje. Belê. Û ji ber ku dîmuqratî nabîne pkk dijminê wê yî. Bes berovajî bûye û ev problemek mezin e ji dîmuqratî re. Dîmuqratî dibîne pkk hêzek kurdî ye û Serok Mesûd gotiye ez û kurda tu carî ez ê wan nekujim. Hêza pkk dibîne dijminê yekemîn di Rojhilata Navîn de mayê pdk ye, pdk Iraqê ye, Hizb Dîmuqratî Kurdistan Iraqê. Şer bi xelkê gişî sekinandiye. Tune yê şer. Ne bes şer sekinandiye. Têkelî bi wan rejîma re heye. Têkeliyê xurt in bi Îranê re û vaya di do ser xîlaf nabin. Bi Iraqê re pera dide wan Heşd-i Şîî, meaşê wan di wan û wan li ser televîzyonê divê e em distînin. Eleqatê wan bi Sûrî ji 2011 heya îro ye. Tivingek li Tirkî nayê teqandin, gundek li Tirkî nehatî stendin. Ew bi xwe Mezlûm Ebdê û xeyrî Mezlûm Ebdê bi şev û ro dibêjin birayê Mislim em sînorê Tirkî diparêzin. Paşê tu sînorê Tirkî diparêşî. Têkiliya te bi Îranê re ye. Têkiliya te bi rejîma bi Heşd-i Şîî re ye. Têkiliya te bi rejîma Sûrî re ye. Dijminê te kes tune ye ji xeyrî PDK'yî. Ve divê mere li ser vêya bisekine. PDK divê hinekî lê vegerekê ji xwe re bike. Baş e mamoste Fuad, di vir de. Tu min e, ez jî dibêm na wele tu birê min e. Di vir de mamoste, mamoste Fuad, baş dixwazim vê pirsyara sê dikim. Di vir de ji ber çi PKK rij de li ser bêgunehkirina Tirkiye yanî dema ku bi xwe îtîraf dike û di rêya ragihandina xwe ve û bi awayekî fermî hikûmeta Tirkî radigihîne Dijê me kuştine û li Çiyayê Gare jî yanî ne li Xelîfan e, çîroka Xelîfan ser û bin darewa. Li Çiyayê Gare êrîş hatiye kirin. Ji ber çi pkk Tirkiye bêguneh dike, berevaniyê di ber Tirkiye de dike? Pkk bi her ro re nama dişîne ji Tirkiyê re ez sînorê te diparêzim, ez amade me ez bi te rûnêm, 67 berlemaniyê pkk di berlemana Tirkiyê de ne, 80 belediya di destê wê de ne, Pkk dixwaze bes silavekê Tirkî bike, ne misteid e barê Tirkî giran bike. Îro armanc ev qomika hatî çêkirin divê ev qomik bê herifandin û ev ne ji ber xwe ev stratîcî tê danîn û ne ew tenê datînin. Gelek şirîkê danîna vê stratîciyê ne. Pkk îro bes dijminaya Kurda dike û dijminaya yek terefê din nake bi zelalî û wek dibê nuqta ewel setir. Yanî mesela me di vir de ye. Dîmokratê Kurdistan Iraq serê wê metlûb e. Ew dibînin destê xwe baş dirêj kirin herêma Kerkûkê, Silêmaniyê, Şingalê, têkelî bi goran re Îtîhad Wetenî çavê xwe ji ber wan guhertiye. Ê ji wan re dibên na stop ev ne ciyê we yî Dîmokratê Kurdistan li Iraqê. Ev divê li ser bisekine. Ev berpirsiyar divê bisekine. A din ji bo tîkê yanî ez ne di wê baweriyê de me vê karî dike ji bo berê milet bid nîzam. Ne ew li milet dipirse û ne têkiliyê wê ji nîzam qut bûye û tiştna ji nîzam dixwaze wed'ê wê bi Amerîka re ye. Heke ne ji Amerîka ba nuha zû di teslîmî nîzam kiriba. Na ev tişt ne wilo ye. A din ew mistefîd in ji vî derî. Dîmoqratî tu îstîfada wê îqtîsadê wê gelekî ji vî derî tune be. Ji ber gelek derî Herêma Kurdistanê perçakê ji Iraqê jêr derî vekiriye heya Besra karê xwe tiştê pêwistê jêr pêwist bi ji miletê re pêwist bi wê bîne. Deriyê Tirkî vekiriye, deriyê Îranê vekiriye. Ew ew milet difetisîne vê yadê. Ew milet difetisîne. Ji ber vê yekê dê demokratî gerek xweşik vêya bide ber çavê xwe û li aliyatnî di bigere ji vekirina derî. Ev derî miletê me. Baş e mamoste Fuad, dubare bigirim cem te. Mamoste Menal, dixwazim yanî her pkk bi xwe re gihandiye yanî dema ku ew heft çekdarê hatine kuştin û ku îdia dike li Xelîfan lê bi rastî li Gara hatine kuştin. Pênc ji wa xelkê Bakurê Kurdistanê ne. Do ji wa xelkê Rojavayê Kurdistanê ne. Ji ber çi PYD û ango pkk û baskên wê yên li Rojavayê Kurdistanê daxwaza termê çekdarên xwe ji Tirkiye nakin madam pênc ji wa yê Bakurê Kurdistanê ne û do ji wa Kurdê Rojava ne her du jî yê devera Dêrka Rojavayê Kurdistanê ne. Yanî di vir de mufareqa pênc ji Bakurê Kurdistanê daxwaza termê wan nayê kirin li wê derê lê li aliyê Sûrî daxwaza term tê kirin. Ev yek ya duê ji ber çi ji wan re helal e û bêne ser sinûrekî û hicûm bikin heta ku daxwaza terma bikin lê Rojavayê Kurdistanê dema ku dayikên wa zarokê revandî hatine pêşiyayê û en bi awayekî aştiyane daxwaza diyarkirina çarenivîsa zarokê xwe kirin, êrîş wa kirin, li wa dan, gotinên dûr ji rewiştê arasteyê wa kirin û hinek ji wan jî destegir desteser kirin heta roja din jî bernedan. Spas ji bo vê pirsê. Bi rastî ez Kak Zinar bênime ziman dema ku hedes çêdibe em nû tên li ser diaxivin. Bes gelo çima hedes çêbûye? Di vir de heke bi kurtayî em rastiyê li ber çavê xwe dên. Dema ku pkk ava bû got karê me ku ez pêşî tevgera siyasî kurdî ewa ne rast ji holê hilênim Piştre ez ê dest bi dijmin kim. Di vê derê de gava ku îro tiştê çêdibe ji wê dê dest pê kiriye. Di do piştî sala notî dema Perlemanê Kurdistanê hate damezirandin, hemî rêxistinê Kurdistanî di her çar parça de gotin gereke em di nava Başûr de li ser sînorê Başûr tiştekî nekin ji bo yê hinceta dewletê dagirkir nekeviye hicûmî vê tecrîbê, vî agirî, vê îro ev şewqa ku di Kurdistana Başûr de ji bo yê me hatiye dan Kesek nêzîkî nebê, pkk ya yekemîn bû ku imze nekir û hicûmî wê derê kir. Ji ber wê jî kê îro roj dema hicûmî wê derê dikê, yanî ev ji gava pêşî ji avakirina pkk dijminayetiya kurdî û Kurdistanê û bi rêbaza kurdayetiyê ev tiştekî zelal û diyar e gerek milet vê zanibê. Di do pirsa te herî giring ku îro roj pkk weke partiyek Di Kurdistana Bakur de hate avakirin û 20 milyon însan di wê derê de ne. Gelo qey dozek li wê derê tune ye? Qey kesek li Diyarbekirê û li Mêrdînê û li Batmanê di wextekî de ku ji boî Qudsê û ji boî Hizbullah zêdeyî milyon û nîv însan derketine kolana, ma qey li wê derê jî kesek nikare demonstrasyonekê bike, dawa kesekî xwe bike yan jî wêneyê Ocalan û ji boî xatirê Ocalan derkevine kolana? Na, ji berûvajî wê pkk li dijî wê ya. Yanî wekî mamosta Fuad got ewqa perlemanê hebûn sala 2014 deste dema ku dest bi şerê xindeqa kir ji ber li wir milet carekê şiyar bû geş bû fikrekî kurdî çêbû ewa bûyî şerî ew jî bindest kir û serkut kirin. Pirs di vê derê de pkk rêxistinek kurdî ye û ji bo Kurdistanê dike? Na tiştek di vê derê de tune ye. Rêxistinek li dijî mafê Kurda ye û mafê Kurda îro di her çar parça de wextê em lê dimeyzênin bêhtir di Başûr de xeteke wê zelal û diyar heye, têkiliyê wê diplomat û nav dewletî hene, leşkerekî fermî û aleke Kurdî heye divê pkk hicûmî wir bike. Di do nisbetî pirsa te. Yanî weke te anî ziman dema ku kesek li Qamişlo derkeve demonstrasyonekê yan jî rêxistinek karîkî xwe bike, em dibînin bê çawa hicûmê wa dikin, çawa ji pêş çavê Îlham Ehmed û Aldar û Salih Mislim û Mezlûm Ebdê va çi heqaretê di heqê îsana de dikin, wekî nemûna roja ala kurdî û şewitandina baregehê rêxistina hicûma li ser malbatê kesê ku dawa zarwê xwe dikin, lê dema ku îro hicûmî sînorê devereke dî Tirkê dikin û sînor jî derbas dikin û tu li axaftinê kesê weke Saroxan û êdî guhdar dike bi islûbekî pir qirêj û gemar. Dema pirs dibe pirsa kurdî dibe sînor êma me nehiştiye. Teman te sînor nehiştiye, sînorê Misêbînê nêzîktir e. Sînorê Sirûc û Efrînê û Kob avê ku te xistine bin destê dewletê dagirker de nêzîktir e. Hicûmî wê derê bike. Yanî demonstrasyonê te çênabe illa Di devera ku îro sedatdariyek û hikûmetek û rêberiyek heye, demonstrasyonê te çênabin û şerê te divê di Çingalê û Kerkûkê de bê, divê di sînorê Kurdistanê de bê, divê tu werê devera Amêdiyê de û di devera Badîna û tu deverê dî Tirkiyê de di şerê xwe bixiyê de. Wextê em veqqa bersiva zelal bikin û ji miletê xwe re diyar bikin, tê wê çaxê nasnema PKK'ê nas bike, rastiya PKK'ê ku bi destê Ergenekonê hate avakirin û piştî wê kete destê Pasdarê Îranê û Heşda Şebî û mala Esed da ji boyî xatirê ku dijî mafê Kurd bisekinê û doza Kurdî tune bike, ev ya herî rast û zelal e û kes nikare vê rastiyê careke dîtir ke veşêrê. Baş e mamoste Menal, sibe girmincim te. Temaşevanê hêja niha nûçeka rasterast gihiştewe destê min ji we re di nava Her çende programa bernameyê lê zê ji ber ji bo Kurdê me Rojavayê Kurdistanê gelek girîng e û ew nûçe peywendiyayê bi Fêşxabûrê ve heye. Ez ê ji we re naveroka biryarê bêjim. Şewket Berbiharî rêveberê Dergehê Sinûrî yê Fêşxabûrê dibêje, Sibe roja înê, sibe roja înê 24 ê mehê yanî sibe ew kesên ku îqameyê ecnebî yê welatên Ewropayê ku hatibûn û bi serdan çûbûne Rojavayê Kurdistanê sibe karin vegerin derbasê Herêma Kurdistanê bin di rêya dergehê Welîd ve. Ne Pêşxabûrê ve, di rêya dergehê Welîd ve. Ew kesê ku îqamê ecnebî welatên Ewropî bi warene û çûne Rojavayê Kurdistanê û asê mane ji ber girtina dergehê Pêşabûrê, karin sibe roja înê 24 ê mehê di rêya dergehê Welîd ve derbasî Herêma Kurdistanê bin da ku bikaribin vegerine cihên xwe. Herwiha ew penaberên Rojavayê Kurdistanê ku li vê dê îqama Herêma Kurdistanê bi ware û serdana Rojavayê Kurdistanê kirine, Li wê dê mane nikarin vegerin. Ew roja şemiyê yanî sibe ne di sibe roja şemiyê 25 mehê 25 vê mehê ew jî karin vegerin di rêya dergehê Welîd ve eger hevkarên kontrolê tekeziye ser bike ew jî di rêya dergehê Welîd ve karin vegerine herêma Kurdistanê. Temaşevanê je ez ê Vê nûçe carek û du carê ji bo re dubare bikim. Lê ez niha birixwe bidime mêvanê xwe Mamoste Bedir. Mamoste Bedir me bêne ser helwêsta welatên navdewletî li ser va kiryarên PKK ku dikin yanî PKK di vir de namin. Amerîka li Rojavayê Kurdistanê ye. Amerîka navbera Herêma Kurdistanê û Iraqê de di rêya dergehê Welîd û Pêşabûrê ave çûn û hatinê dike. Di vir de PKK bi daxistina derî çi name ji bo Amerîka şiyandin. Yanî gote Amerîka çi? Ji ber pek Amerîka ji dema ku çû Rojavaya Kurdistanê heta weke îro dixwaze wan ji PKK dûr bike lê PKK bi rêya çetên ciwan şoreşger ve çi name şiyandin ji Amerîka re. Bi rastî eynî ji wextê tev dest pê te gotinak te got ji wextê Amerîka derbasê Sûriyê bûyî. Yanî derbasbûniya Amerîkayê bi ser 2000 piştî 2015 Amerîka ji xwe nikarîbû derbas bibe li ser resimê ê YPG ji be mesela girêdana wênî PKK wî gelkî yanî wî çaxî zelal bû avakirina wêna yanî xelkê git pêşî de bûn hat avakirin li ser Qesedê. Û ji Qesedê ji wî çaxî ve ji 2015 ve heya ana Amerîka li ser kar dike ji dewletê dinyayê re bêje evaya karê wana bi PKK re tune çi qeysî gelek cara di navbera her du aliya ve name hatine dan hev yanî em perçekin jê ya em ê bi alî wa şer bikin ya em ê li hember wana bisekinin wextêk zehmetî bên yanî berî ew jî Nêzî du meha bi wextê sê meha wextê dest pê kir ev mesela kuştiya. Wî çaxî Mehmûd Berxwedan bû got yanî gi di navbera partî de û di navbera PKK'ê de şerik çêbibe em destgirêdayî namînin û helwestê me yê zelal bin. Wextê mero li vê dinare Amerîkayê Amerîka helwestik wê hebû ev nêzî şeş salayî gi dixwaze her du terefa dûrî hev xin. Ji ber Amerîka gi bixwaze Rojava bêhtir bi li gor armancê wê danîne şerê DAIŞ'ê bike û nehêle rejîma Esed vegere û nehêle Îran derbasî va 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 herêmê han bibe bixwaze va tişta bike vê ev herêma Kurdî yek per yanî ew ji aliyê Til Temirê wana bi taybetî yek perçe bi hêz bimîne û dûrî resmekî pkk bi. Ev ev gelek cara Amerîka hinek hişkayî jî kir yanî carekî nameye hinek wextê bela kir bi serokin pkk wextê ew danîbûn ser lîsteya A ê xwestin. Ev her tim bi rengekî hişk hat bersivandin ji terefê ê hundir ve yanî ê xelkê bi ser pkk ve di hundirê Rojava de girêdayî. Ev ayet gelek nameyekî ne baş e her tim ji aliyê Amerîkayê wana sar dike. Bi nerîna te helwêsta karbedana Amerîka derbarê van kiryarê ku niha kirine û daxistina sinûr û bi eşkere PYD, ciwanên şoreşger, Mezlûm Ebdê bi eşkere dibêjin em bi ser pkk ve ne yanî helwêsta Amerîkî wê bi çi bê? Yanî em karin bêjin Amerîka îdî pişta bi yekcarî berdê bêje Tirka kerem kin rejîma Esed kerem kin? Yanî eva han eva han jî îhtîmalek heyî negê îhtîmalekî Ti neyne li ber çavayê. Amerîka kari vî tiştî bike. Amerîka ana di nav di bin destê wê de ji pêvî di hundirê Qesedê de gelek ji wana ereb in. Erê rêbertiya wê na di gelek destê we Qesedê de ê kurd hene. Bes gelek rêber û gelek perçê ereba di ê aliyê Dêrizorê hinek ji Reqayê ve û Dêrizorê û gundê wê bi taybetî ev destê ereba de yê. Amerîka kari rojekî ji roja pişta xwe bidivêna. Ji ber evaya Ana mero lê binere di alî hene vê kerta han hertim bi kar tînin yanî ji alîkî vê pkk bi kar tînin yanî ji alîkî vê tirkî wextê dibêje li gor li gor berjewendiyê min î netewî hebûna pkk li wê dekê ya ev çîka ev avahiya gil wir çêbûyî dijî min e û yek jî pirê wê na Rûsya. Ev herdûk jî dijî Amerîkayê bi kar tînin û yek jê Tirkî hevalê Amerîkayê hêza NATOyî diwa de yî û ew Amerîkayê gelkî yanî dostaniya wan î 70 salî 80 salî nî xurt heyî navbera herdû aliyan. Wextê hêzin li hundirê Rojava de û hinek grûp di hundirê Rojava de aliyê Amerîkî hertim dixe vê tengayiyê de evaya îhtîmalê vê na derdikeve holê yanî Amerîkayê bêje ez ê pişta xwe bêhtir bidim ser ereba di aliyê Dêrizorê de ciyek jêr lazim pirayî ewlekariya wê bike û berê ji xwe rejîma Sûriyê dixwaze vegere Qamişlo û Rûsya di hundirê metarê de heyî karin bi rengekî ji renga dextekî li peyê dê bikin û ji xwe va ev kirina sînor bê girtin zeîfiyek di wir de çêkir wek me berê ewilî got geherin bi aliyê rejîmê bêhtir Fehaziriya gi dibe Amerîka wextê ku xwe bihêle di aliyê Me'ber el-Welîd di wek an em dibêjin ji Me'ber el-Welîd ve heya Dêrezorê jî ew armancê wê nî gi dixwaze bi ser bi ser bîne ji wana ve gelek a kare bi kar bîne û vê vê zehmetiya han nema bikişîne yanî ne petrola Rojava dire ji ji Amerîkayê re û ne malê wê dire ji Amerîkayê re yanî a dawî Amerîkayê wêna ji bo xatirê menfeeta xwe nî di siyasetê di mesleha xwe nî di siyasetê di bikar tîne û a navdewletî bi kar tîne. Lê wextê ev perçê han lê giran bike Başa mamosta Bedir. Mamosta Fuad berê xwe bidime cem te lê berî ku ez pirsê bikim dixwazim wê nûçe lezgîn ya ku gihiştiye destê Arkê ji temeşevana re bixwînim. Siba roja înê ew Kurdên Rojavayê Kurdistanê ku hatibûne vê dirê û bi serdan çûbûne Rojavayê Kurdistanê îqamên ecnebî ku îqamê ecnebî yanî welatên Ewropa ku bi ware ne Sibe karin vegerin vegerine Herêma Kurdistanê di rêya Mebera Welîd ve dergehê El Welîd ve û roja Şemiyê disba ew penaberin Rojavayê Kurdistanê ku bi serdan çûbûn Rojavayê Kurdistanê bi her armancekê bê nexweşî bê serdan bê her çi rengek bê ew roja Şemiyê 25 mehê karin ew jî di rêya dergehê Welîd ve vegerine Herêma Kurdistanê di rêya dergehê El Welîd ve. Mamoste Fuad ez ê di vir de bi daxistina deriyê sînoriyê Pêşabûrê pkk bi çi şêweyekî xizmeta rijêma Esed kir û bû alîkar yan goyê alîkariyayê bike ji bo vegerandina tevaya navçeyên bin destê wê de bo rijêma Esed û ya duwê jî Daxistina deriyê sînorî yê Sêmelke wê çi di hevkêşa siyasî ya Rojavayê Kurdistanê de biguharê? Ji bo pirsa te yekemîn ez ne bi we re û ne bi nerîna birayê me Bedir jî lê dere. Belê. Derî kirina deriyê Sêmalka, girtina deriyê Sêmalka tu tesîrê li têkiliya PYD û Esed nake û derî vekirîye û sênûr vekirî ni ji wan re Şam vekirîye û lijna têwanî mekteba tensîqê li metarê li hev dûr rûdinên Tu problem heqîqeten tune yî. Problema heye Amerîkî naxwazin îro vê hêzê pêwist jê re wek Trump got ku wan perê xwe didin, pêwist jê re pê karê xwe di herêmê dibîne. Wella Amerîkî destê xwe ji paş bidin alî riya wan berê naskirî we bi xwe jî got yanî no Cemîl Bayik bê çi got ser mala Esed. Tu tu fêde û xisara têkeliya rejîmê bi vî derî ve ez qet'en nabînim. Ev derî hûn bala xwe bidinê ji sê meha diçir min got ev derî ne ê vî miriyê. Herêma Kurdistanê lîstak formak çêkir kesê derbas bibe cem wan ew forme dibê nave hebû navê bav hebû navê kalik hebû û û kunya wî hebe ew li hesabê pkk nehat. Çirê dixwest ev derî veşirtî bimîne. Dixwest ev çûn û hatina xelkê kes wan nas neke. Kî derê, kî tê. Ji wê çaxê de problem çêkir ji herêmê re û ji ene kesê re jî çêkir. Çi kir got nema dihêlin qiyadatê en kesê jî derbas bin. Wê çaxê heta îro çîrok giş di vir de ye. Ew dixwazin ev derî derîkî tarî be. Kî têr here, kî têr bê kes lê nepirse û ne navê wan bê nivîsandin. Ev yek ji sedema asasî ye ku ev propaganda gi çê kirin. Îqlîm qebûl nekir. Îqlîm xwest ino ev karê me ye yanî em ne ji we tenêr dikin. Ev karekî sînorî ye û şixulê profesorî ye, profesyonel di derbasbûnê de û em nakin. Ev yek ji sedemê asasî bû ji ber wan dixwestin herin Sûrî û vegerin û zarokê xelkê bînin, van zarokê bi çûçik derbas kin û bivin Qendîlê û kes li wan nepirse ev zarok kî ye û çi îsbat heye. Ev derî hat girtin ji berî sê çar meha de îro ev kar dibe. Ev yek. Me got jî êk fêdê dike û xisarê dike, ew fêdê dikin di warê aborî de. Û ê xisarê dibîne ev miletê me yê derûtê herêm ne bi hacetê vî derî yê. Ji bo me vekir ev derî. Ber vê yekê jî ev nayê girêdan bi Asûrê. A din wexta gi îro pkk û Emerîka ser pirsê ne gi Emerîka nizane gi PYD pkk yê. Di 2012 de me peymana Hewlêr yek me imze kir bi PYD'ê re. Ew Robert Ford sefîrê Emerîkî ê di ber mesela Sûrî de kar dikir, ji me re bi zelalî got, Doktor Hekîm Beşar hazir û ji me re got, got we em ê nerîna xwe ji we biguherin. Çi got we bi PKK'ê re peyman kiriye. Û pkk li cem me rêxistinek terorîst e û em ê ne mal ene kesê binerin wek berê. Me got me bi PYD'ê re kiriye ku hûn ê bi wek dibê bi henekê xwe me bikin yanî PYD, pkk yek in baskekî wan ê li Sûriyê. Ev bi zelalî ji me re got. Di 2016 de dîsa Diktor Hekîm wan hazirin hundirê îtîlafê de ratinî hat. 2016 şûna bi Robert Ford yek hatê meselê Emerîkî ratinî. Hat ji mergo û ji îtîlafê got û têkelî PYD'ê bikira. Min jêr got, min got Robert Ford ji mer dibêje me têkelî kir û me peymane kir ji mer got we bi terorîstan kir. Îro jî tu ji mer dibê têkelî PYD'ê bikin. Dema zanîbû ew çi bêje, got wela hayê min ji vê melûmê tune ye. Ev îzen mewdû Emerîkî şixulê xwe bi wan dimeşînin. Wan xweş nas dikin û şixulê xwe dimeşînin bi hacetê wan e. Û mecbûr bûn bûn bi hacetê wan. Wexta Kobaniyê berî piştî wê gewîja derbas bûn şerê DAIŞ'ê bûn, ji îtîlafê xwest ku hûn ê 6000 muqatil bidin min, bes ev muqatil ez ê wan bideribînim, ez ê wan bi kar bînim dijê DAIŞ ji ber ez ê bêm herêmê, şert hûn bi rejîmê re şer nakin. Rabû ev muqatilênana yekê qebûl dora 60 hebê qebûl kirin, ew 60 heb nikarîbû tiştek kiriba, berê xwe dan PYD'ê got temam ne em bi rejîmê re şer dikin û em ê di bin qerara we de bin û hûn berê me bidin ku. em ê herin. Îzen Emerîkî wexta gi Trump got em bi perê xwe wan dişuxulînin mêrik heqîqeta me got, heqîqeta wan got, heqîqeta xwe got lê em dewmen bawer nakin. Baş e mamoste Fuad. Mamoste Menal zê berê xwe bidime cem te. Pkk bi daxistina dergehê Pêşabûr Sêmalka ecendayên çi welatekî bêhtir bicî kirin ê Tirkiye, ê Îranê yanî armancên sereke ji bin vê veşartî kîja welat ca bêhtir yan guyê Heşda Şebî yên kîja alî bêhtir pkk ew ecende bi cî kirin û heman pirsa ku marestê mamoste Bedir jî kirî yanî ke helwestên navdewletî Amerîka ku li wê derê heye ke helwesta wê? Em ji dawiya pirsê de ba dest pê bikin nisbetî helwesta Amerîkî, Amerîka ke ku dewleteke zilhêz e, dewleteke xwedî ecendayê stratîcî ne di deverê de. Yanî wekî nemûne Amerîka bi destê xwe Qaîda ava kir û Talîban ava kir û piştre çawa li serê hev qulibandin. Di pey wa re Hereketi Şebab di Somal de em zanin bê çawa hate vekirin û di Amerîka Latînî de û di gelek welatan de Amerîka Xelkê bi kar tênê, grûpa bi kar tênê li gor berjewendiyê xwe û bi zelalî jî kê karê wa grûpa bavêjê û nisbetî Amerîka pkk heta weke îro di lista terorê de ye û tu îtîrafek pê tune ye û ev helwesteke zelal û diyar e. Ema nisbetî ku em werin bê pkk çi ecinteyata dimeşênê, baş e berî îstiftaê, berî rafrandomê dema ku em meyzênin kî bûn ê ku hicûm kirin gotin em rafrandomê qebîl nakin, Ji dewletê dor û ber û çima hicûma ku li ser Başûr çêbû û bi taybetî di rexê me re xwestin ku bizîvirin di rexê Rebîa re, Fêşxabûr re, di rexê Welîd re heta bigihêne sînorê ku dikevê neqebêna Başûr û Bakur de wa qada vera bigirin, bêguman Heşda Şe'bî bû, Heşda Şe'bî jî ke qewetek îro ji aliyê Îranê ve dimeşê, Di do ji aliyê Tirkî ve jî em ji bîr nekin yanî Başûr çixa têkiliyê wê îro bi hukmê cografya, bi hukmê waqe, bi hukmê ku menfezeke dî tune ye, têkiliyê wê bi Îranê re jî kê hene, diriyê bazirganî re û danûstandinê û bi Tirkiye re jî, lê ev her du dewlet bi xwe jî dema ku dibête berjewendiyê gelê Kurd û Yanî îtîfaqatê di nav wa de nehewcîn bêne ziman tim û tim û di referandomê wekî nemûne me dît bê çi ecêb re kirin. Îro roj yanî Heşda Şe'bî ke weke grûpek bihişkere û zelal ji aliyê Îranê ve dilebitê, pkk jî kê di bin re bi destê dewleta kûr yanî weke propaganda wextê hûn lê dimeyzên bê çawa li dijî Erdogan sekinê lê wesifdanê ji CHP re dê û dengê xwe da CHP ket belediya Stenbolê de derxist û em hemî zanîn ku ji Kemal Ataturk bigire heta digihête Heta tu bigihête vê dawiyê kesê weke Ozal tu zanê bê CHP çiqasî mafê gelê Kurd bin dest kiriye û çiqasî şer jî kiriye. Pkk proja va kesa ye. Pkk va têkiliya deqema di ser sînora dixwazê ku xira bike, dixwazê Başûr bifetisêne ji hemî aliya ve, dixwazê hikûmeta Başûr ji seladariyê derxê, dixwazê ew ê lawaz bike li hemberê dewletê dagirker, lê ev proje naçête serî heta bi dawî, ji ber di vê derê de ê helwesta Amerîkî bête xuyakirin, bê guman ew helwesta Amerîkî ji Başûr dest pê dike heta di rexê me de, pkk bixwazê nexwazê, wextê Amerîka bixwazê ê pêk bênê ecintatê xwe û wextê ku Amerîka jî kê weke tu bêjê hinek projeyê wê dîtir kê hebin, Ew ê di wextê xwe de zelal bike. Ema nisbetî pirsa rastî ev e pkk û Heşda Şe'bî û heta ez karim bi zelal bêjim weke Heşda Şe'bî, pkk weke weke DAIŞ eva projê dewletê dagirker û dewletê zilhêz ê ku berjewendiyê xwe di deverê de dimeşênin, pkk di nava wê proja qirêj de ye. Baş e mamoste Menal, mamoste Bedir. Ez ê bêm niha ew rewşa ku Kurdên Rojavayê Kurdistanê ketine tê de her li gel daxistina dergehê Pêşabûrê şekir bo nimûne Rojavayê Kurdistanê giran bû tevî giranbûnê nema jî. Yanî bi çi rengî nema veşartin, giran bû were îstiqlalkirin ew li wê dirê me ye. Niha pkk bi daxistina dergehê Pêşabûr Sêmelke Dixwaze miletê Rojavayê Kurdistanê bike çi qonaxekê de, çi jê lê bike, çi core dorpêçkirinê hîsarê li ser deynê. Bi rastî ev ji xwe wextê birçîbûnî pir dibe însan hewara xwe bi cîkê vê bibin. Wek ana me got mesela deriya wek ew aborî û însanî jî tê de hebû. Wextê ew derî hat girtin ê berê xelkê her bi alîkî ve. Fe ji pê vî deriyê Şamê ve nemîne, riya Şamê ve nemîne ê xelk mecbûr in berê xwe bidin wê dekê û wê xelk qebûl bikin ew bê berê xwe bidin. Neg ana wextê em behsa vê têkiliya wa vê vê têkiliya a bi Şamê re dikin ana xelkê pê bidin qebûlkirin ya yek têkiliyekî nû ye, têkiliyekî kevn e. Em nedibêjin tiştekî nû ye. Lê û ew jî dibêjin tiştekî kevn e yanî. Lê wextê gi em behsa miletekî dikin ana gi di Rojava di nêzî sê milyon însan hîna li wir dijî û ji va însana bi pirê wana dijî dijî rejîma a Beşar in. Yanî ne însanî wele bi rejîmê re helwesta wana li hev in û qebûl dikin gi rejîma Beşar vegere. Ana wextê gi mero li cîna dinare wextê gi Rûsya lê xist û rejîma Beşar lê xistin di hundirê di hundirê Şamê de di hundirê Himsê de. Li vê dekê li xelkê hat xistin heya rastîbûniya gi Esed ji pê bîbîna kesik nemayî qebûl kirin, mecbûr in qebûl kirin. Wextê gi li aliyê Rojava nikarin wê lêxistina han bikin. Yanî ne Rûsya kar ana û ne nîzam kar, rejîm kar. Li vê dekê riyek tenê mayî, deriyê Fîşxabûrê jî hêviyek bû. Hertim wek kelemekî bû di pêşiya daxwaz xwestina a rejîmê dijî. Ji alîkî vi rejîm jê fêde dike, ji alîkî jî tehdeyekî mezin lê dike ji ber bêhna û nefesa Rojava û xelkê wê ev qeyse mirovê ji Ewropayê tên û ji welatê nêzîk dirin, êk ji herêmê dirin, dirin malbatê xwe, evana hertim hêviyekî çêdikin gi rejîm venagere vê dike. Ji ber ku wextê ana em zanin ev derî rejîm vegere herêmê, ti carî xelkê pirê wan yek çûne Ewropa, Nema karin herin cem malbatê xwe û nema karin di riya herêmê re werin. Yanî em karin bêjin heman senaryoya Der'a dixwaze dubare bike. Çawa Der'a neçar bû bi vegera rejêmê. Li wir bi çek bû, li vir belkî bi birçîbûn û bi derî yanî bi aboriyê bi. Ev hey yanî ev xwestekê wilo hene wextê xelk tên zehîfkirin û bêhêvkirinê yanî bêhêvkirina însana bêhêvî bûn. Başe mamoste Bedir temaşevanê hêja dengdan li ser pirsa me. 92 li ser sedî dibêjin pkk bi daxistina deriyê Pêşabûr Sêmelka xizmeta dijminê Kurdan dike û 8 li 100 dibêjin xizmeta Kurdan dike li Rojavayê Kurdistanê. Temaşevanê hêja bo sêyem car sêbare nûçe ji we re bixwênim û dubare bikim sibe roja înê ew Kurdên Rojavayê Kurdistanê ku îqama ecnebî bi ware Serdana Rojavayê Kurdistanê kiribûn di dergehê Pêşabûrê ve karin sibe vegerine Herêma Kurdistanê de ku derbasî cihê xwe bin di rêya dergehê El Welîd ve û herwiha ew penabirên Rojavayê Kurdistanê yê ku bi serdan îqama Herêma Kurdistanê barê û bi serdan çûbûne Rojavayê Kurdistanê li wê dê mane asê ew roja şemiyê 25 vê mehê ew jî karin di rêya dergehê Welîd ve vegerine Herêma Kurdistanê. Temaşevanê hêja bi vî awayî em gihiştine dawiya bernama xwe. Di dawî de spas bo mamosta Fuad Elîko endamê Komîta Siyasî yê Partiya Yekîtiya Kurdistan Sûriye û gelek spas ji bo mamosta Bedir Mela Reşîd lêkolîner di karûbarê Kurdî de gelek spas ji bo şirovekarê siyasî Menal Hisko. Temaşevanê hêja spas bo we jî ku hûn temaşevanê me bûn ji aliyê min ve jî her şad û bextewar bin.